Weysî Demîr, Doğru Haber. Bila Xezze ji rojeva me nekeve. Ji heftê meha cotmehê vir ve siyonîstên îşxalker ji xeynî wexta pevguhertina esîran û agirbesta însanî êrîşên xwe li ser Xezzeyê didomîne. Ji ber navbera însanî ya hefteyekê xelqên cîhanê li hêviya agirbesteke mayinde bû. Lê bi piştgirî û rêvebiriya şeytanê mezin Emrîka, rêxistina terorê ya Îsraîlê dîsa dest bi êrîşên xwe kirin. Her şev di bultenên xeberan de tê gotin ku êrîşa herî mezin îşev hatiye kirin û em nikarin tiştekî bikin. Mixabin her ku pêvajo dirêj dibe, rojev diguhere, rojevên din dikevin rewacê. Xezze êdî nabe pêşaniyan gelan û nerazîbûn wek berê nezindî û zêde ne. Digel van şert û mercên musbet û bêdengiya îdarevanên welatan jî xelq li hemberî qetlîam û qirkirina Xezzeyê li ber xwe dide. Ji xeynî çend welatên îslamî yên wek Yemenê xwepêşandan li cîhana Rojava yanî li alema Xerbê geştir û berdewam in. Rewşa bêhêviya ummetê ji ber rewşa Xezzeyê û helwest û tewrên newêrekên îdarevanan êş û jana Kerbelayê û Hezretî Huseyn û 72 rêhevalên wî yên ji Ehlî Beytê şehîd bûne tîne bîra mirovan. Rûpelên vê tarîx û dîrokê reş in, lekeyên qirêj in, bi xwîn in. Mixabin îro li Xezzeyê her roj êş û jana Kerbelayê yên nû diqewimin û ummet tenê temaşe dike. Ji xeynî mucahidên pêxwaz çend komên din tu kes bi rastî piştgiriya Xezzeyê nake. Serokên ummetê jî wek kesên ku li Kerbelayê reyhana pêxemberê me şehîd kirin û çavên xwe jê re girtin bi karên bêkêr wextên xwe derbas dikin. Piştî faciaya Kerbelayê kesekî Iraqî ji Abdullah bîn Umer meseleya kesekî di îhramê de mêşekê dikuje pirs dike. Li ser vê yekê Îbnî Umer wiha nerazîbûnên xwe nîşan dide û dibêje, Iraqî dema kurê qîza pêxember dikujin pirsa kuştina mêşan dikin. Min ji Resûlê Xwedê bihîst ku gotiye ew du reyhanên min ên vê dinyayê ne. Mîna vê bûyerê serokên ummetê wek ku li Xezzeyê qirkirin û qetlîamên li dijî pitik, zarok, jin û sivîlan tune ye, axa Îslamê ne di bin îşxalê de ye, her tişt baş e, bi mazûvaniya Îmaratê yanî bi mazûvantiya Emîrtiyên Erebên Yekbûyî a ku weke xençerekî di sînga ummetê de hatiye çikandin, qaşo lîderên ummetê beşdarî zîrweya îqlîmê bûn. Helbet beşdarbûna Herzogê ku jê re tê gotin serokê rêxistina terorê ya Îsraîlê tu kes aciz û nerehet nekir. Aniha li Xezzeyê mirin dibare. Xezzeyî li benda alîkariyê ne. Lê ev lîderan bê îzna rêxistina terora Îsraîlê nikarin qedexek avê bidin xelkê Xezzeyê. Ferqa van lîderan û kesê ku ji Abdullah bîn Umer pirsê tune ye. Wexta rêxistina terorê ya Îsraîlê di sala 2002yan êrîşa Filistînê dikir, keçek Filistînê helbestek, Arûn Aleykum dixwend. Yanî digot, Fedî bikin, şerm bikin. A niha em jî ji bo lîderên beşdarê vî zîrweyê bûnin dibêjin, Arûn Aleykum. Baş e, tiştên ku em a niha dikin di wextê de ji bo Mûsa jî nekiribûn ma. Wê demê ji Mûsa re wiha digotin, Ey Mûsa! Heta ew li wê derê bin, em ê tu carî neçin wan deran. Tu û Rebbê xwe biçin, bi wan re şer bikin, em li vê derê dimînin. Welhasil, em wek ferd û civakê, digel her tiştî Xezzeya ku çavkaniya îman û cesaretê ye, ji rojeva xwe nexînin. Bi duayên xwe yên qewlî û fiîlî em bi wan re bin. Fîrmayên ku destek û piştgiriyên xwe didin îşxalkeran boykot bikin. Di her war û cihê de em vê yekê bînin rojevê. Bi silav û duayan.